Bernameya Zanist û Teknolojiye bi agahî û dosyeyên cuda yên di derbarê zanist û teknolojiyeyê de bi we re parve bikin, bernameya me dest pê dike. Guhdarên hêja em ê mijarên bernameya xwe ya îro bi we re parve bikin. Li Başûrê Kurdistanê di encama lêgerîna manyetîk de li Xurs Abadê a paytexta Asûriyan a kevn vêleyeke mezin û hinek avahiyên dîrokî hatin dîtin. Ev keşif diyar kirin ku bajar li gorî ku dihat payîn zêdetir pêşketî ye. Derbarê katedreya herî pîroz a katolîkan li cîhanê a ku li Romayê Saint Petros dosyayeke me heye. Keştiya ezmanî ya bi navê Parker a Ajansa Lîkolîna Fezayê NASA'yê gihişt devereke pir nêzîkî rojê. Ev cara yekem e ku keştiyeke ezmanî nêzîkî rojê dibe. NASA'yê qada elektrîkê ya li dora cîhanê keşf kir. Lîkolînerên Çînî dest bi xebatên çandina rawikan li Marsê ku bên kirin jî lêkolînan dest pê kirin. Lêkolînerên Çînî bi armanca ku Marsê bikin gerestêreke hêşîn dest bi lêkolîna çandina riwikan ya bejayî kirin. Her wiha dîmenên ku di dilê okyanosên Şîlayê de hatine keşfkişandin, ev bûne sedem ku zanyar bi tesadufî nêzî 100 cureyên potansiyala nû yên binê avê keşf bikin, potansiyalên wek masî, mercan û her wekî din bêne keşfkirin. Cureyeke kêzikan a ecêb û balkêş ku li Brezîlyayê dijî hate keşfkirin. Kêzika ku behsa wê tê kirin wekî çend quleyên wê li ser wê ser serê wê heye, dar herweha xweş darekê davêje. Darekê navê quleya daran a ku xwe çeng dike ev nav lê hatiye kirin. Anku kuliya ku xwe ji ser daran çeng dike ev nav lê hatiye kirin. Di derbarê têgîna heqîqetê û felsefeya kuantum de beşeke ji pirtûka pêncemîn a Manifestoya Çareseriya Demokratîk beşa pêncemîn me beşek amade kiriye. Bi me re bin. Belê li Başûrê Kurdistanê di encama lêgerîna bi amûrê manyatîk de li Xures Abadê a kevn a paytexta Asûriyan vîllayeke mezin hin avahiyên dîrokî hatine dîtin. Ev keşif diyar kirin ku bajar li gorî ku dihat payîn zêdetir pêşketî bû, sîstemeke wê ya pêşketî heye. Dosyaya me heye. Li Başûrê Kurdistanê di encama lêgerîna bi amûrên manyatîk de li Xurs Abadê a paytexta Asûriyan vîllayeke mezin û hinek avahiyên din hatin dîtin. Ev keşf diyar kirin ku bajar li gorî dihat payîn zêdetir pêşketî ye. Li paytexta kevnar a Asûriyan Xores Abadê ya li Başûrê Kurdistanê ku dikeve nêzî Mûsilê ya îro ango Nînova di dîrokê de bermahiyên vîllayeke mezin, deriyên wê û baxçeyên bêhempa yên di binê erdê de hatine dîtin. Ev bermahiyên dîrokî yên ku vedigere 2700 sal berê zayînê di encama lêgerîna manyatîk de hatine keşfkirin. Di encama lêkolînê de vîllayeke ji 127 oda pêk tê û pênc avahiyên mezin hatine tesbîtkirin. Di zanîngeha Ludwig Maximilians a Münchunê Profesor Jurîfîkans Jurg Fossimber ku rêveberiya lêkolînê dike ragihand ku her çendî di lêgerîna bi amûrê manyatîk de ne tenê 10% a deverê bi xwe girtibû jî encamên balkêş hatine bidestxistin. Rêbaza lêgerîna manyatîk bêyî ku pêwîstiya kolandinê a kevneşopî lêgerîn bike û lêkolîneke berfireh bike û zirarê jî wê nede cihên dîrokî. Xores Abad ji alî împeratorê newê Asûrî Sargonê Duyem ve di sedsala heştan a berî zayînê de hatibû çêkirin. Lê berî ku tevayî were bikaranîn hate valakirin. Keşfê nû diyar dikin ku ev bajar ne tenê. Komplekseke qesrê bû, her wiha xwediyê avahiyeke bajarî ya berfireh bû. Ev bermahiya dîrokî ya girîng a li Başûrê Kurdistanê dikeve, di derbarê serdema kevnar de pirsên nû derdixe holê. Arkeologan destnîşan kirin ku xebatên ji bo derxistina van avahiyên ku di binê erdê de hatine keşfkirin wê berdewam bikin. Belê li Romayê li Vatîkan yek ji kilîse ango katedraî, katedraî ji kilîse meztir e ku bi navê Sînt Petrus yan Ezîz Bitrus e ku gelekî pîroz e di nava katolîkên cîhanê de. Derbarê amadekariyên cejna Yobîl anko Jobîl ew destpêka heceyê jî û di heman demê de destpêkê salê wê îsal vebe. Ev derî deriyê ku divê tê payîn ku Papa veke her 25 salê carekê ji bo heciyê tê vekirin. Di derbarê wê de dosyaya me heye. Li Roma, Dewleta Vatîkan yek ji katedraiyên herî pîroz ên katolîkan li cîhanê bi navê Katedraiya Petrus heye. Li vê katedraiyê gora Ezîz ango Saint Petrus heye. Li vê katedraiya Petros amadekariya vekirina wê ji bo cejna Krîstiyaniyan hatiye destpêkirin. Di roja Jobîl tê payîn ku bi melyonan kes werin serdana vî cihî pîroz bikin û hecê bikin. Di derbarê van amadekariyan de Patriyark Enzo Fortunato diaxiv û dibêje, Di kilîsa herî mezin a Katolîkan li cîhanê de ev deriyê giring heye. Ku tê payên di şeva sersalê de Papa vî deriyê mezin veke û paşî destpêka jobîl an yobîl tê wateya derbaskirina sala nû ya zayînî ye. Tê gotin merasîma heca vê deverê her 25 salan carekê tê vekirin û pêk tê. Ji bo ku derî were vekirin li ser deriyê mezin ku bi qasî sê metre bilind e û du metre û nîv fereh e, Xitmeke çemento li ser kilîta wê hatiye danîn. Di destpêkê de ev çemento tê rakirin paşî kilîta derî têne amadekirin da ku di destpêka sala 2025an de bi destê Papayê were vekirin. Li gorî rêwresmên olî Krîstiyaniyên cîhanê têne heca vê derê. Ji derî derbas dibin da ku ji Xwedayê jor re dua bikin û daxwaza lêborîna ji hemû gunehên xwe jê bikin. Piştî wê kesên hatine hecê berê xwe didin cihê dayika Xweda a eserê ku paykertraş û ressam Michelangelo afirandiye anku dayika Pîta. Di sala 1972 de peykerê Pîta rastî êrîşê hat. Paşî hate rîstorokirin û camê parastina wê peykerê hatiye nûkirin. Da ku ji bo yobîl ango jobîlê were amadekirin. Yek ji cihên herî navdar di Katedraiya Petros de Qubbeya Brênînî ye. Binê vê qubbeyê û dîwarên wê bi neqşên zêrîn hatine boyaxkirin. Rojnamevanê CNN Christopher ji Patrick Enzo Fortunato destûrê dixwaze ku dakeve gora Ezîz ango Saint Petrus ku li qata binî ya vê salona katedraîyê de hatiye veşartin û danîn. Rojnamevan Christopher dibêje, Serdana gorê bê destûra Papa a taybet nayê kirin. Patriyark Enzo Fortunato dibêje, Em niha li nêzî esera Qubbeya Birnînî ne. Li vî cihî kursiyê herî kevn yê Saint Petros hatiye bicihkirin. Li jorê kursî kevokeke hatiye çêkirin. Kevok sembola Ruhê Pîroz yê Kilîseya Katolîk e. Ruhê Pîroz kilîsê birêve dibe. Roj jî di sînga dîwar de hatiye neqişkirin. Niha li Katedraiya Saint Petrus karûbarên yobîl a destpêkirina hecê didomin. Keştiya ezmanî ya Ajansa Lêkolîna Fezayê NASA'yê gihişt devereke pir nêzîkî rojê. Stasyona NASA'yê ya Lêkolîna Fezayê ji beriya roja pêncşema borî ji keştiya ezmanî Parker sinyaleke girt. Keştiya Keşfa Fezayê Parker ber bi rojê ve difiriya. Ajansa NASA'yê ya Fezayê da zanîn ku hemû cîhazên vê keştiyê ku ber bi rojê ve çûyî bi rêkûpêk kar dikin. Li gorî van agahiyan keştiya ezmanî Parker dikarîbû heta 6.1 milyon kîlometre nêzîkî rûyê rojê bibe. NASA'yê da diyarkirin ku ev keştî bi armanca ku rastiya bahozên li ser rojê rû didin, guhertinên li ser rûyê rojê rû didin û bibînin her wiha bişopînin, agahiyan bişînin bingeha NASA'yê li ser rûyê erdê. Heta niha ti keştiyeke ezmanî a mirovan nikarîbû ewqasî xwe bigihîne nîzikî rojê û agahiyên ku bê pirsgirêk çê bibin rû bidin bişîne erdê. Dîsa agahiyeke din ya NASA'yê heye, NASA'yê qada elektrîkê ya li dora cîhanê keşf kir. Bi pêşengiya NASA'yê komeke lêkolînerên zanyar ragihandin ku di encama lêkolîna wan de qada elektrîkê ku li dora cîhanê dipêçe hatiye keşfkirin. Li gorî meqaleya nû ya ku di kovara Zanista Natur de anku Science Nature de hate weşandin, keşf bi saya daneyên ji rokêta Endurance ya NASA'yê gengaz bû. Amûra fezayê ya di gulana 2022 duyan de hate firandin Bi qasî 770 kîlometreyî xwe gihande bilindahiyê û li qada guhertinên guhertinên giraniya elektrîkê hatine pîvandin. Lêkolîneran ji bo vê keşfê ku hatiye piştrastkirin weke qada elektrîkê ya empolar ya ampular bi nav dikin. Tê texmînkirin ku ev diyarde Di gerdûna sîstema cîhanê û rojê de roleke girîng dilîze. Lêkolînerên Çînî dest bi xebatên çandina rewikan ku rengekî ji kevzê ye li ser Marsê. Lêkolînerên Çînî bi armanca ku Mars bibe bikin gerestêreke hêşîn dest bi lêkolîna çandina Rewikan ango kevz a bejayî kirine. Di derbarê wê de ev ezmûn çawa hatiye kirin dosyaya me heye. Ji Akademiya Zanistan a Çînê ekolog Xiao Huang û ekîba wî li ser rêwikan ku wê li gorî şertên dijwar ên Marsê çêbibin dest bi lêkolînê kirin. Lêkolîn bi taybetî li ser cureyeke kevzê ya bi navê Syntrichia cannonvers têne kirin. Cureya kevzê a bi navê Syntrichia cannonvers bi taybetiya xwe ya weke ku li cihê bilind û çolan jî çêbibe derdikeve pêş. Ekîba lêkolînên li ser cureya kevzê ya navborî ceribandinên xwe weke Dehidrasyona zêde, cemdandina demdirêj û radyasyonê yên şert û mercên Marsê sembolîze dikin kirin. Di encama van test û lêkolînan de hate çavdêrkirin ku cureya kevzê ya bi navê Syntrichia cannonvers dikare şîn bibe û di hin rewşan de jî di demeke kurt de şîn bibe. Lêkolînên têkildarî xebata xwe ev tişt anî ziman. Her çendî li pêşiya me rêjeyeke dirêj hebe jî ku em li gerestêrkên din qadên jiyanê yên ku xwe bi xwe pêk tînin ava bikin jî ji bo ku em li Marsê dest bi çandina rewikan bikin me geleke li ser rewika pêşeng a bi navê Syntrichia cannonvers kar kir. Ev xebat Di riya kolînîbûyîna li Marsê û gerestêrên din û zêdekirina derfetên çandina rewikan de weke pêngaveke girîng têne dîtin. Xebat dikarin ji bo çandiniya li ser rûberê gerestêrkan a di warê pêkanîna axa berhembar û pêşketina jiyanê de têkariyeke mezin bikin. Belê dîmenên ku di dilê okyanûsa li Şîlê de hatine kişandin bûne sedem ku zanyar bi tesadufî nêzî 100 cureyên potansiyalên nûh ê li binê avê keşf bikin. Di nava wan de masî, cureyên biqalik û mercan jî hene. Di derbarê wê de dosyaya me heye. Zanyaran dest pê kirin ku nexşeya binê deryaya li Çîlî amade bikin. Vê rêwîtiyê hişt ku zanyar bi dehan cureyên potansiyal ên nûh yên berê ku nehatine keşfkirin bêne keşfkirin. Di nava van masiyên Japon ên ku dişibihin wê xêzefilma ku hatiye holê, mercanên spîral, sînger heta ên bi qalik û nermik jî bal dikişînin. Li gorî Erin Eston ku li Zanîngeha Teksasê Rio Granada Valley doçent e, di daxuyaniyekê de ji bo bernameya nûçeyan a li ser RTS ya timî lîkolînê rastî pêkanînên nepenî û balkêş hat, dibêje, Me karî zêdetirî 150 cureyên ku berê nehatibûn raporkirin li herêmê hatin dîtin û em difikirin ku sed û zêdetir ji van cureyan nû nin. Her wiha me gelek cureyên din ên mercanan jî dîtin ku belkî çend hezar salî bûn. Di aslê xwe de diviyabû sefera vê mehê nexşeya çend Çiyayên binê avê li ber avên Şîlî bikira. Lêkolînana ji bo quntarên binê avê bigerin roboteke bi kamerayan ve girêdayî şandin binê avê. Tenê dema ku zanyaran ev wêne dîtin wan girîngiya kişandina wan fêm kirin. Piştî vê lêkolînê demeke dirêj lêkolînê di nav de bi dehan nimûnên hatine berhevkirin wan dest bi analîzîkirina Van dîmenên ku hatine kişandin, kirine her wiha hatine keşfkirin û tesbîtkirin. Zanyaran diyar dikin ku rewşa niha yekana tişta ku teqez e ew e ku ji ber madevaniyayê deryayan qadên jiyanê êdî bê parastin in. Heya niha tenê ji 150 kûrahiya okyanûsê hatine keşfkirin. Cîhan û erda ku em li ser wê dijîn xwediyê gelek tiştên ecêb û susret e. Ji zindî, ajal, şînahî, her wiha kêzikan bigire heta gelek cureyên din ê zindiyan. Bi sedan sal in gelek cureyên zindiyan di xwezayê de ji hêla biyolojîstan jî hatine keşfkirin. Xwendin û lêkolînkirin. Lê belê vê carê em ê behsa cureyeke kêzikan ya ecêb û balkêş e ku li Brezîlyayê dijî bikin. Kêzika ku weke kuliyan e xwe li ser daran davêje, navê wê kuliya daran a xwe çeng dike hatiye kirin. Şêwe û şiklê vê kêzikê bi rastî pir sosret û ecêb e. Mezinbûna wê ya bi qasî liba nok e, Li ser serê wê jî li ser serê wê kêzikê mîna topên biçûk li çar baskên mîna perwanê hatine bicihkirin. Tu dibê qey ev ajel ew ango ev kêzik mîna helîkopter e. Tê gotin ku ev kêzik di nava daristanên parzemîna Amerîka Başûr dijî. Şeş lingên wê heye û gewdê wê weke gewdê helîkopterê yê Lingê wê yê herî pêş weke lingê kuliyan e. Biborin, lingê wê yê paş weke lingê kuliyan in. Alîkariya wê kêzikê dike ku ji darekê xwe çengî darekê din bike. Ev kêzik li ser mijandina pel û şaxên daran dijî. Ji şiklê vê kêzikê zû bi zû nabe hedefe û nêçîra gelek ajal û zindî û balindeyan dijminê wê. Ji ber ku ev şiklê vê kêzikê ajal û balindeyên derdora xwe dide tirsandin. Belê mijara me herî dawî jî di derbarê têgihîna Rêber Apo di derbarê felsefe, Lêgerîna heqîqetê, felsefa kuantom bi taybetî, têzên rêbertiyê di derbarê lêkolîn û nêzîkatiyê wî ji bo lêgerîna heqîqetê weke bingeheke zanyarî û zanistiyê yê, em ê bi hev re li vê dosyayê jî guhdarî bikin. Tê zanîn felsefeya xwe dispêre têgîna. Obje subje di qada heqîqetê de rê li ber bûyerên mezin vekiriye. Di pêkhatina birbirina heqîqetê de felsefeya qala wê tê kirin gelekî rê kuband û vê jî hegemonya kapîtalîzmê a rojava li nava dinyayê pêk anî. Divê mirov ji bîr neke ku her sîstema hemdem têgihiştina li heqîqetê ya di dema xwe de hewl dide bike sereke. Li derevî têgihiştina li heqîqetê ti rêbaz şensê xwe yê serkeftinê mayînde nîne. Sîstema şaristaniyê ya têgihiştina wê ya li heqîqetê gelekî zêde ye, her wisa bi qasî vê hêza xwe xwe hegemon dike. Lê bi tenê sîstema têgihiştina wan li heqîqetê ji wê zêdetir dikarin jê bibihurin. Sîstema şaristaniyê ya li Ewropa Rojava mezin bû hêmana bingehîn a wê a ku li nava dinyayê hegemonîk kir, serdestiya wê ya di warê têgihiştina li heqîqetê de ye. Ev jî bi saya cihêkirina obje subjeyê pêş de bir û ew kir felsefeya xwe ya bingehîn. Descartes. Xisûsa divê mirov bixe ber rêpirsîna xwe Gelo ev têgihîn îfadeya heqîqeta mutlaq yan na? Analîzên di çerçoveya fîzîka kuantum de hatine kirin îsbat dikin ku mirov nikare 100% obje û subjeyê ji hev cihê bike. Li gorî tehlîlên dawî çavdêr û çavlêser manaya xwe nînin. Bandorê li hev dikin. Encama derdikeve holê karakterê îzafî yê heqîqetê ye. Çawa ku objektîvîtiya mutleq materyalîzm nîne, subjektîvîtiya mutleq îdealîzm jî ne pêkan e. Heqîqet têgihîştina li her du seriyan de qîmeta xwe namîne. Ew têgihîna ku têgihîştina îzafî ya cihêkirina obje û subjeyê mutleq nake xwediyê wan xisletan e ku herî zêde xwedî kapasîteya afirandina heqîqetê ye. Jixwe di bingehê şoreşa fîzîkî ya Albert Einsteinê de têgihîna îzafiyetê heye ku pê şîroveya di derbarê heqîqetê de dike. Ango derketibû holê ku modernîteya kapîtalîst xwe spartibû cihêkirina obje subjeyê ne xwedî nirxeke mutleq bû û diviyabû mirov jê bibihurin. Ji şîroveya Karl Marx a di derbarê kapîtalîzmê de bêtir bi şîroveya Albert Einstein a di derbarê heqîqetê de derket holê ku divê mirov ji kapîtalîzmê bibihurin. Ji ber ku felsefeya materyalîst a xweza civak û dîrokê ya Karl Marx, Friedrich Engels, cihêkirina obje û subjeyê nikarîbû bibihûra mirovê wê yê azad mumkin nebû. Ya rastî hewldanên wê yên di vî warî de qîm nekirine. Talana hawîrdorê û hilweşîna civakê girêdayî hêza pêkanîn û maneya têgihîna obje, subje li cem kapîtalîzmê ye. Li gorî ku jiyaneke bê hawîrdor û civakê ne pêkan e û eger em ji bo dewamkirina jiyana mirov ji ya xwe neyên xwarê, divê em ji kapîtalîzmê biborin. Felsefeya îzafiyetê ya cihêkirina obje û subjeyê mutleq nake derfet û îmkan dide da ku mirov ji kapîtalîzmê bibhure. Bernameya zanist û teknolojiyê qediya heta bernameyekî dî roja yekşemê saet 13 û 15 em ê dîsa bi hev re bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Bernameya zanist û teknolojiyê. Bernameya zanist û teknolojiyê.